Divê ez ji vî bajarê herim, goristanên wî tijî bûn. Her cara awirên sar li çavê min dikevin, merinek di dilê min de serkeftinê bi dest dixe. Êşq di eniya min de dineqişîne. Bextewarî di reşkujiyê de xwe dikuje. Her roj hinekî din hêza min kêm dibe. Gorên giyanên min pirtir dibin. Ez li vî bajarê ji efrê nermirina wêrekan dixwazim. Ez ê ji vir herim. Lê rojekê bi mizgîniyên nû ez ê werim. Ez ê ronahiya hêvê da weşînim. Ez ê zembîl û selikên xwe ji stêran û xwe ji tîrêjên rojê da girim bi destên xwe. Ez ê hezkirinê li zarokan bireşînim. Ez ê bibim hevkarê kevirên ku tavêjin ket xwaran. Ez ê şîrêza şîlanan bidim heç hecîkan. Sêv û beîvan bi pîroziya hinarê silav bikim. Morî û ristikên hevokan bi gerdana strana ve da leqînim. Cîran ji ser lêvan bigirim. Li şûna wan gulehim biçînim. Sînoran hilweşînim. Li cihê wan piran deynim. Da baz û kevok helbeste hev binivîsînin. Da li her kolanê deng pêş strana girtina rojê bistirên. Strana rojê bistirên. Strana rojê bistirên.